Di vê kongreyê de ji dervî yanî herêma me ji ji yanî tevlîbûn wê ji rojhilata ji rojhilata navîn wê çêbibe dewletê ku di rojhilata navîn de ne dewletê Ewropa wê çêbibin dewletê Skandinavî çêbibin her çar her şeş parzemîna yanî gor ku hatiye hatiye amadekirin wê amade yanî amadekarî jê re çêbûye wê tevlîbûn çêbibe ji vê kongrê re û piştî vê kongrê ji xwe ev kongr wê bi encamna derkeve wê bi perspektîvna de derkeve wê perspektîvê hebin û dûre jî pêkanîn ji kongrekî ser asta Rojhilata Navîn jî wê çêbibe wê amadekarî jê re çêbibe û em ê herin kongrekî Kurtayî dê xuyakirin fikir û ramanê Rêber Ocalan bû Kete asta alemiyetê de yanî asta navnetewiyetê de yan cîhaniyê giştî cîhanê. Ya dua jî pirsgirêka Kurdî jî bi pirsgirêka yanî bi rewşa Rêber Ocalan ve bû bi hev re weke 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 cêwî çêbû yanî ev jî ev jî watekî gelekî giran û biha.